مارجینالیزهکرina Kurdî Fereydun Saman Ziman ne tenê amûrek ragihandinê ye. Ew keleha domandina neteweyê ye û dema ku zimanek qels dibe, girêdana çand û dîrokê ya neteweyê jî qels dibe û ew netewe hildiweşe. Li seranserê dîrokê zimanê Kurdî ji bo domandin û nasnameya neteweyî bûye qada şer. Zimanê Kurdî her gav çeka herî bihêz û bi bandor li dijî jêbirina nasnameya Kurdî bûye. Li tişta ku em îro dibînin cûreyek gefên navxweyî heye ku ne kêmtir e ji gefên derve. Mînak fêrbûna zimanên biyanî û paşguhkirina zimanê Kurdî di saziyên hikûmetê de wekî perwerde, hiqûq, bazirganî û geştyariyê ye. Bêguman zimanên biyanî yên wekî Erebî, Farsî, Tirkî, İngilîzî û herwekî din ji bo têgihiştin û birêvebirina jiyana rojan e girîng in. Lê trajedî ev e ku ev ziman şûna zimanê dayîkê digirin. Axaftina bi zimanê biyanî ne nîşana pêşketinê ye. Nîşana girêkên derûnî yên xwayekên dîtin û teslîmbûna çandî ye. Heta hin çapxane û nivîskar hene qaîdeyên nivîsandina Kurdî paşguh dikin. Ew ji bo nivîsandina Kurdî peyvê îngilîzî bikardînin da ku nûjan xuya bikin ku ev xeletiyek mezin e. Ji ber ku her neteweyek ku rêzê li alfabe û pergala nivîsandina xwe negire, dê dîroka xwe ji bo nifşên pêşerojê tehrîf bike. Nivîsandina bi Kurdî nasnameya me ye. Dibe ku hin kes bêjin ev nivîskar nijadperest e û li dijî têkiliyên civakî ye, lê dîroka me îspat kiriye ku dagirkeran ne tenê axa me dagir kiriye. Wan hew daye ku hesta me ya neteweyî bi rêya asîmilasyona civakî ji holê rabikin. Dema ku kesekî Kurd dixwaze bi jinekê ji neteweyeke din re bizewice ku dîrokeke tarî bi Kurdan re heye, nifşek di navbera du çandên cuda de çêdibe û mezin dibe. Pir caran zimanê Kurdî feda dike. Divê kesa Kurd vegere kokên xwe. Divê Kurdî li mal, bazar û dibistanan serdest be. Xiyanet ne tenê rakirina çekan li dijî welêt. Kuştina ziman û çanda Kurdî jî xiyaneta herî mezin e. Li gel têkoşîna me ya ji bo bi destxistina armancên me, azadiya Kurd û Kurdistanê divê em parastina zimanê xwe paşguh nekin û wê bikin çeka xwe ya domdar li qadên şer. Kurdbûna êzîdiyan Zarê kurmancî wekî yekane rêya nivîsên olî di pirtûkên pîroz ên êzdiyan de zindî dimîne û bi mezargeh û gundan re ew bûne nasnameyek hebûnê li hember hewldanên ji holê rakirina çanda wan. Herçend bi sedan sal ferman û qirkirin di nasnameya êzîdiyan de guhertinek avahîsaziyê çêkiribe jî, ji çewsandina xweferskirî derbasê parêzvaniya navneteweyî ya ji bo mafan bû. Çiyayan rola xwe ya navendî wekî sembola man û nefeskirtinê ya daîmî ji nû ve bidestxist. Müzik, cilên wan, wêje û hunera wan, heta goristanên wan jî delîl û bersiva herî baş in ji bo kesên ku naxwazin fêm bikin ku êzîdîbûn tê wateya Kurdbûnê. Êzîdxan, Kurdistan bi çanda xwe ya olî, wêje û hunera xwe ya resen, serweriya nasnameyê li ser axê ji nû ve piştrast dike ku kujer û sucdaran hewl daye ve guherînin cihekî nûjen. Li didawiyê de wan serê xwe di daristana mezin a Şingalê de daşikandin. Ji ber vê yekê zimanê Kurdî ji bo gelê êzîdî bi hemû şiyan, hewes û têgihiştinên xwe delîla herî mezin a mezinahî û hêza xwezayê ya dema ku mirov bi şiyana fikirînê xwedî şiyana mezin a hilberandina ramanên nû be. Wî berhemên wêjeyî û civakî hilberandine. Ew tenê beşek biçûk ji berhema ramana mirovan pêk tîne ji ber ku ew netemambûna xwesteka hilberandina ramana afrîner û berhemdar ji mirov bi xwe di dema niha de nîşan dide, ne ku di pêşerojê de bawermendên bi xwedayê yekane li pey wî diçin, li hin kujer bi navê Xwedê hîn jî li dijî her ramanek ku ji wan cuda ye kampanyayên hovane dimeşînin, berdewam dikin ku fetwayan bidin da ku îsraf û ramanê wekî bêbaweriyê îlan bikin. Herçend êzîdî tenê civaka li Kurdistanê ne ku bi rêya ola xwe li seranserê dîrokê zimanê Kurdî parastine jî, ez pêşniyar dikim ku Parlamentoya Kurdistanê biryarek derxîne da ku ewlêyiya zimanê Kurdî biparêze û akademiyek taybet a perwerdeyiya zimanê Kurdî û medyayê ava bike. Diyardeya tabelayan Dema ku em li kolan û ciyên li Kurdistanê dinihêrin, piraniya tabelayên bazirganî û geştyariyê bi zimanên Erebî û biyanî ne. Tewra yên ku bi Kurdî hatine nivîsandin jî tijî xelatiyên rastnivîsê ne. Xalbendî û zimannasî yên ji dev û devin. Ew ê bi tevahî jêhîla zimanên biyanî ve were serdestkirin.
Welateke wek Fransayê bi milyaran dolar xerç kiriye da ku zimanê xwe belav bike û wêneya xwe ya Frankofoniyê baştir bike, dewletên Yekbûyên Amerîkayê bi vekirina bi sedan zanîngehan li çaraliyên cîhanî zimanê îngilîzî bi pêşxistiye û her tişt nehîştiye ku bi xewna Amerîkê re bibe dost, na ew bi xwe bûye xewn. Çînê bi vekirina nêzîkî Pensit Enstitûyên Confucius ji bo hînkirina mandarîn li 160 welatan rêya hevrîşîmê xurt kiriye. Lê belê zimanê Kurdî kêm dibe û ew kesên ku dixwazin fêr bibin xwe bêrêber dibînin ji ber nebûna rêbazek zanistî ji bo zimanê Kurdî di dibistanên taybet de berê xwe dedin zimanên biyanî. Gelo mimkûn e ku Wezaretên Perwerde û Xwendina Bilind ji qanûna zimanên fermî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Destûra Iraqê sûd wernegirin da ku rêbazên hînkirina zimanê Kurdî bi pêşve bibin. Ger bi vê îradeya ragihandî bi hewldanên zimannasên Kurd ên ku di vî warî de xwedî dîrokek dirêj û girîngin rewş dikare bi lez biguhere. Di kurayiya dilê xwe de gelê Kurd bêriya zimanê xwe dike. Ku ew mala wan e û pêdivî ye ku perde ji çavên wan were rakirin, da ku ew nirxa nasnameya xwe ya neteweyî fêm bikin ku bê serbilindayiya bi zimanê xwe netemamın. Berî ku alîgirên zimanên biyanî me bi xweperestî û zilmê tawanbar bikin, bila em ji bîr nekin ku serweriya zimanê xwe, axaftin û nivîsandina wî bê dudilî, wekî ku ew çavkaniya şermê be, beşek yekgirtiya Kurdbûna me ya cuda ye û têkiliya bi mirovan re bi têgihiştina çandên wan re hêsan dike. Bi pesindarî tiştên ku em dijîn, înkarkirineke patolojîk a nasnameya me ye û hewldaneke qelse ji bo teqlîdkirina yên din. Bi zimanekî çewisandî û hişên tev li hev, di dawiyê de nikarin potansiyela me nas bikin, an jî bi nifşên me yên niha û pêşerojê re li hev bikin.